دەم باش تەماشاغانên هێژا û delal. Bi rastî berî salekê min çîrokek bihîst gelekî bala min kişand min xwest ez vê çîrokê ji we re bêjim û ev çîrok bi xwe li ser rastiya azadiyê ye. Min ji vê çîrokê hinek ji rastiya azadiyê fêm kir bê çi ye. Berî salekê min telîfonek ji keşeyê kenîsa xwe re lê xist û min jê re got karek wisa yê çi dibêjin nêrîna te li ser çi ye? Got rêzan ez nema pastorim, ez nema êdî keşe me. Çawa tu nema keşeyê? Ez ecêmayî ma wê çaxê bi rastî. Got na ez nema êdî pastorim. Li vir bi Almanya jê dibêjin pastor yani. Îcar bala min wisa kişand bi rastî ne êdî li kenîsê ne kesekî got Markos keşe bû û dev ji keşetiyê xeriya û ne kesî dayetek ne gotinek vir dixwar li ser negot. Ez wê çaxê bi rastî ecêmayî mam. Got li cem me ba. Wê hetikî ba. Berê keşe bû û dev ji keşetiyê xeriya. Li cem me, li welatê me, nav miletê me de yek newêre ferîqa xwenî tupê biguherîne. Heger ji Barcelona berê hez dikir û piştî wê re nema êdî ji Barcelona hez kir, dixwaze bibe Real Madrid, ji Real Madrid hez bike û êdî almuhim wê alem wî bihetkîne wê bê filan kes o xaîn e. Li cem me yek di partiyekê de be ma tê de. Yan jê bi olekê bi girêdayî be ma pê bi girêdayî. Yan jê serokek ji xwe serok be ma serok li cem me. Heya got bimire. Hûn zanin rewşa rojhilatan evîn çawa ye. Dixwest ez vê yekê ji miletê xwe re bidem xuyakirin. Merov ti carî bi sofîtî nêzîkî tiştan nebe. û kî dibe çê bera bibe. Ew ola got, ew dînê got te naguherîne wê dînê biguherîn. Ew partiya got te naguherîne wê partiyê biguherîn. û nebe filan kes û filan kesê wê ser min çi bêjin çi nabêjin. Ji ber ku dibe got partiya te di wextekê di baş be, dibe di wextekê di ne baş be. An li vir li Almanya gelek ji partîkê dirin partîkê, ji partîkê dirin partîkê. Ev e. Demokratiyet ev e. Te azad e, te bi kîjanî de bimeşe, kîjan partiyê de bimeşe, te çawa bimeşe û te nemeşe. Te azad e. Lê li cem me mixabin rewşek din e, rewşek din e. Heme tiştî em sofîtî nêzik dibin û em pêv dimînin girêdayî û bala me dimînin li ser gotinê filan û elan wê çi bêje wê çi nebêje. Xwişk û birayên min ê hêja tiştek got serê we dixwaze tiştek got dibînin baştir wê ji xwe re bikin. Hêviya min ji we ev e. Silav û rêzê rêzan şêxo ji bo we.